Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelê Müslümana elhamd ji Xweda re em ketine Erefa Ramazana mübarek. Em di meha Şebanê de ne. Meha Ramazanê rojiya wê di doyê ji vê meha Şebanê ferd bûye li ser ummeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ramazan jî ruknekî ji ruknê İslamê mezin e. Xweda Teala siyama wê, rojiya wê û qiyama wê bêxê nasîbê me. Em ê di dersa xwe yê ewel de, di celsa xwe yê ewel de li ser hinek ayetê ku Rabbê Izzetê dua ayete behsa ji meha Ramadanê û rojiya wê dike, em ê celsa xwe yê ewil tefsîra va ayeta de em ê înşeallah serf bikin. Suretê Beqere wiha dibêje Rabbê Izzetê, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus-siyamu kema kutibe alellezine min qablikum kema kutibe alellezine min qablikum leallekum tettekun. Vê ayetê de Rabbê Izzetê gazî me mu'mina dike. Vêya ew ê ku we îman aniye, ez gazî we dikim. Tiştê ji we re zehf muhîm, tiştê ku dîn û dinya we pê bisilhê, ez ê mizgîniya bi tiştê wisa bidime we guhê xwe bidinê de. Kutiba aleykumus-siyamu kema kutiba alellezine min qablikum. Rojî li ser we fard bûye. Çawa li ser va ummetê beriya we ferz bûye. Di vir de îlaneke Xweda Teala dibe ku rojî ne ser we tenê ferd bûye. Rojî ser va ummetê ser tevê Mislimanê beriya we jî ferd bûye. İşaret dike ku ji wextê Adem heta pêxemberê me dînê Mislimana hemî yek bûye, dînê İslamê bûye. Usulê İslamê di tevê dîna de eynî bûne. Meqasidê wê eynî bûne. Û yek şey jî Rabbê Izzetê tergîb û teşwîqa me dike ku em weke va ummetê berê çawa wa rojî girtine em jî ji rojî bigirin heta di rojiya xwe de em ji wa daha samîmîtir bin. Paşî Rabbê Izzetê illetê ferdbûna rojiyê ha dê îfadekirin, Leallekum tettekûn. Ku hûn rojî bigirin hûn ê di netîca rojiya xwe de hûn ê bigine teqwayê. Rojî esbabê mezin e, esbabekî ji va esbabê mezin e ku mirov gihêne teqwayê. Teqwa çi ye? Artık mirov emrên imtisala emrê Xweda ye û îctînaba newahiyê Xwedê ye. Sebeb rojiyê mirov emr û nehê Xwedê bi cî tênê û yek jê jî mirov tiştê ku Xwedê nehî jê kiriye mirov me nehiya xwe jê re dike. Piştre Xwe Teala di ayeta 184 de dibê eyyamen ma'dudat. Bi rojî. Hinek hinek rojê bi jimar in. Yanî 11 meha hûn fitar in, mehekî hûn bi rojî ne. Li ber di salê de ne zekata umrê we ye jî. Femen kana minkum maridan ew ala seferin fe'iddetun min eyyamin uxr. Rabbê Izzetê rehetî kedî şanî me didê. Dibê kî ji we nexweş bê yan jî di seferê de bê bera rojî negirê, Piştî ku ji sefera xwe zîvira zîvirî ji êşa xwe rehet bû, ê li gorî jimara wa rojê ku fitiriya yê rojiya xwe qeza bike. Êdî gotiye hinek rojê dî carna Mirov seferê de ye, rojiya mirov dikeve havînî de. Ne lazim e ku ji mirov seferê zîvirî heman ecele mirov rojiya xwe bigire. Belkî mirov karê wê rojiya xwe yê ku mirov di havînê de girtiye, lakin bi sebe seferê mirov fitiriye mirov karê zivistanê qeda bike. Wa rojê kurt wa rojê hînik. Eksa wê jî caiz e. Ew jî fedla Xweda bi ummeta Muhammed e ku waya dînê Muhammed dînekî sehl e. Ve ma ceale aleykum fi'd-dîni min harac. Di dîn de ti siqintî ji we re çênekirine. Ve alellezîne yutîqûnehu fidyetun ta'amu miskîn. Rabbê Izzetê dibe ew ê ku karin rojî bigirin lakin ê zehf zererê bibînin. Nexweşiya wa yê zêde bibe, şîfa wa yê teexîr bibe. Ew Ruxsetekî xwe Teala ji wa re didê nîşandan, Fidyetun teamu miskîn. Bera ew fidyekî bidê ew jî çi ye? Miskînekî bere têr bike. Femen tetewea xeyran fehuwe xeyrun leh. Kesekî ku bi sebeb nexweşiyê, bi sebeb seferê, bi sebeb ku nikarîbû bigirê, fidye da ku ji wê fidya xwe fazlatir bidê, Yê Musulmanekî têr bikê, ancak du Musulmana bê ez ê têr bikim, sê Musulmana ez ê têr bikim. Elbette jê re bixêrtir e. Yani di qedayê de ji ji rojiya ku fitriye zêdetir, ji kefaretê rojiya ku fitriye zêdetir bidê, Rabbê Izzet dibê jê re bixêrtir e. Ve en tasûmû xeyrû lekum. Eğer li cem qedaa xwe, cem wa rojê ku fitiriye, ji wa roja zehftetir rojî bigirê dîse jê re bixêrtir e. În kuntum te'lemûn eger hûn zanibin hûn ê qedayê xwe bikin veya kefaretê xwe bidin û ji we re bi gelekî bixêrtir e jî ev. Êdî Rabbê Izzetê Ew rojiya ku li ser me ferz kiriye beyan dike ji me re. Ew rojî çi rojî ye? Şehru Ramadan ellezî unzile fîhil Qur'anu. Ew meha Ramadana we ku ye tê de Qur'an nazilî ser Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem û ji bo we nazil bûye tê de. Dê Rebbê Îzzetê li vê dê dibêjê dibê. Hudan linnasî, ew Qur'ana ku ji însana re hîdayet e. Seadeta dîn û dunyaya însana hemî didê nîşandan. Gava însan biya wê bike di her du dunya de yê mesûd bibe. Ve beyînatin minel huda û ji hîdayetê re delîl e. Yekî bixwaze hîdayetê berel Quranê meyzêne. Wel Furqan, Quranekî wisa ye heq û batilî jev diveqetênê. Êdî Rebbê Îzzetê femen şehide minkumuşşehre dibe kî ji we gihaşte vê mehê û ne di seferê de bê û ne nexweş bê felyasumhu bere rojî bigirê. Xweda Teala me bigerênê ji ehlê xêrê û me bigerênê ji wayê ku beraeta Xweda ji wa re hasil dibe di meha Remedanê de.